Lê seranserî Sûriyê 235 kes di navwan de 14 çekdarên rejimê, milîsên bi serve û 8 kesên din jî lê deverên cuda cuda li Sûriyê hatine kuştin. Rewangeha Sûrî ya mafê mirovan belav kir ku du kes roja şemiyê lê şehîdên şoreşa Sûriyê zêde bûn. Li parêzgeha Idlibê jî jineke ducanî û zarokeke wê di encama topbarankirina hin deveran lê gundewarên Cisr Şeğûr ji aliyê rejima Esed ve şehîd bûn. Rewangeha Sûrî ya mafê mirovan di raportekê de derbarê encamên şer li Sûriyê belav kir ku endamekî rêxistina Daişa terorîst li kêlekên gundê Ebrîha yê li rojhilatî gundewarê Dêra Zorê kuştî hat dîtin û şûnmayên eşkenceyê li ser laşê wî xuyana serbarî cihê guleyekê di piştê de. Herwiha ew çekdar bi xwe jî jê wî gundiya û beryanha jî derbarê rewşa xwe rêkeftinek li gel Qesedê kiribû lê Qesedê lê qulubtin û ew kuştin. Rewangeha Sûrî got jî ku du çekdarên hêzên Sûriya Demokratîk ya ser bi pêdê ve jî lê bajarê Tebqay ya ser bi Reqa Sûrî ve hatine kuştin. Her li gorî rewangehê du çekdarên din jî ku guman heye ew çekdar yên desteya Tehrîr eş-Şam bin li devera Gilas li rojhilatî gundewarê Idlibê rastî avêtina guleyan ji hin aliyên nenasve hatin di encamê de hatine terorkirin. Serbarî ku çekdarekî din di encama teqîna mayînekê de di ber otomobîleke serb hêzên Sûriya Demokratîk ve li devera Ebu Hemmam li rojhilatî Dêra Zorê jana xwe ji dest da. Her li Sûriyê û li gorî rewangeha Sûriya mafê mirovan di encamên topbarana esmanî û bejayî şer û pevçûnên di navbera rejima Esed û rêxistina Daişa terorîst de heft çekdarên Daişê li badiyeya gundewarên Şamê hatine kuştin. Beramberî 14 çekdarên rejimê ku di encama şerê di navbera rejim û Daişê de hatine kuştin. Serbarî kuştina 6 çekdarên rêxistina Daişa terorîst ji rêgeznameyên biyanî li cihên ku lê dimînin li Sûriyê bi topbarana balafirên rejimê li hejmarek deverên cuda cuda li Sûriyê